Vê cudahiyê û bi taybetî jî li ser karebê nêvbera Herêma Kurdistanê navçeyên Başûr û Naverasta Iraqê digel Berêz Ehmed Serrac jî şirovekarê siyasî ku dê ji Bexdayê digel me de be em dê behs bikîn. Berêz Ehmed gelek spas ku hûn digel me de ne ema ji fermûdeyeka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ez dest pê bikim. La yu'minu ehadukum hatta yuhibbe li exihi ma yuhibbu li nefsihi. Wextê em behsa cudayiyê jî dikîn mebesta me hemî ew e ka çawa Kurdistanê xudan kare be emn û eman heye avadanê heye navçeyê dijî tosa bin. Bes dîtina hewe bû çî ev cudahiye heye. Destpêkê ji spas ji bo te û temaşevanên Kurdistan 24. Bi rastî cudahî gelekî heye li Herêma Kurdistanê avahî heye. Bi rastî em gelekî ji wan kêfxweş in wextê ku parêzgehên Herêma Kurdistanê bi vî rengî pêş dikevin. Ev serkeftin, serkeftina wan jî proje li Bexdayê hene lê ez karim bêjim kualîtîna wan gelekî lawaz e ne wek Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê projeyên wê bi kualîteke gelekî bilind têne têne cîbicîkirin. Ev proje li Bexdayê nînin bi rastî li ev yek vedigere wê yekê ew eqliyeta rêveberiya welat ew ew aliyê ku hizir dike ki çawa avakirina welatê xwe bike çawa çawa jêrxaneya xwe bi awayekî profesyonel ava bike heta ku ji bo sedê salan berdewam bike li vê de çawa yê li aliyê va Pişkpişkîne heye, her yek ku dixwaze beşekî kêkê ji bo wî be, ew pereyan ji bo xwe bibe, gandalî heye. Ez bi rastî ez bi eşkere dibêjim pirsa avê, pirsgirêka avê li Besra Herî her tişt eşkere kir. Eşkere kir ku wan nikarîbû avê ji xelkê Besra re dabîn bikin. Ji 2030 heta niha jî Besra û gelek bajarên din pirsgirêka avê lê hene tevî ku bi milyaran dînar hatine xerckirin ji bo avê lê mixabin heta niha jî tiştek li ser Erdê nîne ev gendelî heye ke ev partiyên ku hizbên ku dest encûmenên parêzgehan di destê wan de ye tenê berjewendiya xwe digerin, berjewendiya kesayetiyê digerin, berjewendiya hizba xwe digerin, li berjewendiya welatî nagerin, xizmetguzariya ji welatî re pêşkêş nakin. Em wê yekê dibêjin ku heger ev kesayetî li ser desthilatê bimînin wê berdewam xizmetguzarî bikin. Cudahiyeke gelekî mezin heye wekû erebî dibêjin şettane di navbera her du aliyan de, di navbera Bakur de Herêma Kurdistanê û Başûr û Naverasta Iraqê li vê de sehrayeke, biyabaneke, tiştek tê de nîne, xizmetguzarî tê de nîne lê li Herêma Kurdistanê tiştekî din e. Ez tiştekî zêde jî kim berê Seracî, tu bi xwe jî zanî sererayî van hemî pirsgirêk û aloziya Ev pêşkeftina Herêma Kurdistanê ya berdewam e. Demekî de heta şayesteyên darayî û mûçe jî ji aliyê Bexdayê ve nayête hinartin. Dawî jî piştî hingê behs bikî. Bes bo çi hema aliyekê siyasî ji nava aliyên siyasiyên Iraqê naderkevit xwe li xelkê Iraqê bikite xudan. Yanî hemî pêk ve xirab in yan jî bi rastî jî destekê derve heye divêt hemî xirab bin. Ez dibêjim bi eşkere zî dibêjim cadeya Iraqî xelkê Iraqê welatiyê Iraqê li gel Herêma Kurdistanê niha mûçeyê wî tê birîn eveya em hemû jî xemgîn in bi rastî em naxwazin welatiyê Herêma Kurdistanê beşek bi ji vê lîstika siyasî û şerî wî rûbirûbûna wî bi mûçeyê wî were bikirin. Pêwist e ev mûçe ji nava nakokiyên siyasî bê dûrxistin. Pêwist e hemû welatî Iraqê di nava wan de Herêma Kurdistanê mafê wan parastî be. Ez di wê baweriyê de me ku ev pirsgirêk girêdayî girêdayî pirsa hilbijartinan e, nakokiyên siyasî ye, hiştiye ku welatiyên Herêma Kurdistanê bibe qurbaniya vê yekê. Em wekû xelkê Bexdayê, wekû Iraqî li gel xelkê Herêma Kurdistanê ne, pêwîst e hikûmeta Iraqê bi vê yekê bi dawî bike. Heger. nakokiyên nakokiyê we hebin, divê ev nakokî nebin sedema birrîna rizq û qûtê xelkê Herêma Kurdistanê. Wek hûn dizanin xelkê Herêma Kurdistanê pabendiyên wan heye, jiyana wan ya rojane heye. Evana xetin sor in, divê hikûmet vê yekê bizanibe. Ev nekevin nava krîzên siyasî de, niha welatî dibe qurban. Ez li gel wê yekê me ku di zûtirîn dem de mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê bê xerckirin. Çima we dît çawa wextê Heşda Şe'bî mûçeyê wê hate rawestandin ya hat ragirtin ji bo deh rojan dinya dinya li nava li nava Iraqê hate hejandin. Ev yek nayê qebûlkirin divê Herêma Kurdistan mûçeyên fermanberên Herêma Kurdistanê bê xerckirin. Heger heger siyasetmedarên me yê Iraqê danûstandinan bikin, ez di wê bawerî de me wê bigihên wê encameke baş. Bi eşkere ez ê bêjim Herêma Kurdistanê û Bexda ji hevdu cuda nabin. Hemû jî di nava gemiyekê de ne. Heger ev gemî helweşiya wê ev gemî bin av bibe. Wek hûn dizanin Iraq dahatê wê gelekî zêde ne û pê û ji û têra hemû xelkê Iraqê dike bi Herêma Kurdistanê ve ve 2030yan û heta niha jî nakokiyên di navbera Hewlêr û Bexdayê heta niha jî bi danî bi dawî nebûye. Divê ev yek bi dawî bibe. Berjewendiya welatiyên Iraqê ji Faw heta Zaxo li ber çav bê girtin. Pêwîst e ev krîz bi dawî bibe. Rûpelekî nû vebe nakokiyên siyasî di navbera aliyên siyasî de li nava Iraqê de nemîne. Berêz Ehmed, dîsa jî yanî sere rayvan hemî pirsgirêk alozê. Ez vegerime ve ser babetê pêşkêşkirina xizmetguzariya serî ji da kare bikûn û ke babete germ e. Em di kurdiyê de dibêjîn heke tu nizanî çav de cîranî. Yanî eger tu neşê karekî bikî tu nizanî sekî ka cîranê te çawa dikit. Ev herêma Kurdistanê dikit. Boçî Bexda, Başûr, naverasta Iraqê vî şêweyê xizmetguzariya pêşkêş nakin. Mebesta min ew e. Yanî aliyê siyasiyên Bexdayê, berpirs û deselatdarên Bexda, Iraqê hemî gendal in yan jî hêzek li pişt wan hene navê xweşî di nava Iraqê de hebit. Pirsa te gelekî giring e. Iraq karim bêjim dahatê wê ji petrolê gelekî zêde ye. Yedeka wê ya petrolê gelekî heye. Bi enrejiya rojê gelek dahatê wê hene. Lê îradeya siyasî nîne. Hinek hizbê siyasî hene sûdê ji krîza kehrebeyê werdigirin. Çima girêbestên girêbestên nezelal hene bi milyarên dolara, bi milyonên dolara, bi milyarên dînara ez karim bêjim. Ev ya hemû jî ev hizbana sûdmend jê. Em niha li vê de li vê li vê de ne li vê vê kenalê ne li li baregeha wê li Bexdayê kehrebe nîne kehrebaya kehrebeya niştîmanî. Hinek dibêjin xaza Îranî xaza Îranî sedem e. Hikûmet dibêje bi milyaran mitrên sêca yan yan yê av hemû jî hinek dibêjin pere bi qaçaxî der bi qaçaxî diçi derveyê Iraqê her yek û sedemekê dibêje ji wê yekê wek hûn dizanin niha Iraq Iraq li havînê de Werzê havînî de gelekî germ e, pileyên germayê gelekî germ e, muwelîdeyên hene gelekî hene, ewana jî dibin sedem ku pileyên germahiyê li nava Iraqê zêde bibin. Ji bilî wê yekê jî dûkela van muwelîdeyan dibe sedema nexweşiyan. Niha îradeya siyasî li nava Iraqê ji bo vê dosyeyê nîne. Heta niha serokwezîrekê Iraqê nehatiye û behsa wê yekê nekatiye ez ê rûbirûbûna nebûna kehrebeyê bikim yan jî kehrebeyê li nava Iraqê baş bikim. Ji sala 2000 sala 2013 digotin wê sala 2013 de wê kehrebe bi 24 demjimêrî. Ev sozana kanîn Malikî da, Kazimî da, Sûdanî da heta niha jî Iraq zehmetiya wê yekê dikişîne ku kehrebeya 22 demjimêrî nîne. Em em werin Kuwêtê û dewletên Kendava Erebî hûn dizanin ku kargeh lê hene, kehrebayê baş e, rewşa welatiyê wan gelekî xweş e, tevî ku saman û dahatên Iraqê gelekî zêde ne. Divê divê niha germ e, bi rastî pileya germê. me yê digihê 50 gelo wê welatiyên Iraqê çawa jiyana xwe derbas bike. Evana nexweşî jî zêde dibin ji ber vê yekê ne kehrebe heye welatî zehmetiya dikişîne. Çal destpêkê jî min nêmaja pêr wextê em nêv benkariyê dikin mebesta me ew e hemî navçe wisa baş bin. Berêz Ehmed Serracî şirovekarê siyasî ji Bexdayê digel me de bûy. Gelek spas bû we.